Silav roj başê var başê van nûçe me amêdekirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Ev nûçe bi giranî ji Kobanî ne, ji Rojavayê Kurdistanê ne. Lê di derbarê Rojhilatê Kurdistanê şerê li hember Îranê de jî çend nûçeyê me hene. Em hema dest pê bikin. General Mazlûm Abdî û çend rêveberên din yên Rojavayê Kurdistanê îro derbasê Kobanê bûn. Wê derê merasima şehîdan hebû. Ew ê îşev li wê derê bisekinin. Salih Müslüm jî sibê tê defin kirin. Merasima oxirkirina wî heye. Mazlûm Abdî anha çawa ku dibînin ser ekranê dîmenê wî hene. Em dikarin pêşî nûçeya xwe pêşkêş bikin paşê dîmen nîşan bidin yan jî me dikare hevciya jî bi her re çê bike. Divê navirê de hin meselên teknîkî em awsa hel bikin. Hevano ev dîmenê ku hûn dibînin me ji heremê girtine. Ama dur hevala hinki boş bikin. Em bihevine heval hinki derdore hevala boş bikin. Tam be hem rast sloganeki. Beşi berxwadana qasade. Ama dur hevala hinki boş bikin. Hevano niha dengê me ji bo tevlî hev nebe. Telefona me jî heye ji Kobanî başê di nava bernamê de. Niyetam tune bernamekî wisa dirêj ji were pêşkêş bikin. Em ê kin bigirin. Ji ber ku bi şev jî saet 21 li gorî saeta Ewropayê me ji were bernameyekê pêşkêş bikin. Fermandarê giştî Qasêdê Mazlûm Abdî ragihand ku ew ê berê cejnê sêsit êsîrên din wê ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve serbest bêne berdan. Li bajarê Kobanê ê Rojavayê Kurdistanê ji bo 10 şervanên ku şehîd bûbûn merasimekî îro hate li darxistin. Fermandarê giştî Qasêdê Mazlûm Abdî hevseroka daîreya tekîlên derve ya Rêveberiya Xweserî İlham Ehmed ji rat bêjim Wezîra Karê derve ya Rojava ew jî tevlî merasimê bûn. Çend kesê din hebûn. Stîpan hemû anha alîkarê Wezîrê Parastinê Sûriyê ew amade bû. Fermandarê Qasêdê wisa ji mir dikare pê nas bike hê jî. Wekî din fermandarên din hebûn. Mahmûd Berxwedan dohme daxuyaniya wê beyanata wî were parvêkirî bû. Ev çetên li Şexlerê 2 kilometre nêzê Kobanê çend gund talan kiribûn. Gund jî 6 mal şewitandibûn. Mahmûd Berxwedan mühlet da bû wan. Sibê heta 11 ve van êrişê xwe ne daseknandin em ê müdaxele bikin. Endama desteya Rêvebera AP'yê Foza Yusuf jî di merasimê de amade bû. Dîmen jî hene em ê paşê nîşanê we bidin. Hevano niha merasim li goristana sê şehîd Dîcle bi beşdariya bi 10,000 kesî rêve çû. Di merasimê de şervanên Qasêdê hatin oxirkirin. Navê wan evin Lezgîn Kobanî Adnan Xelîl, Gîvara Kobanî Diyar Mehmûd, Mazlûm Kobanî Mahmud Salih Müslim, Silêman Mihemed, Hicdê Kanûna Başin yani ev çile li Dêrê Zorê şehîd bûn. Yani di şerê Dawiyê di şerê li hember çeteyan de, di berxwedana li hember çeteyan de şehîd bûn. Dilsoz Helinc Mustefa Mihemed, Roşhat Kobanî Hoger Cuma navê din hevdê çile şehîd bûn. Ahmed Tekoşîn Murat Çetin ew jî 24 çile li Sirênê başûrê Kobanê şehîd bûn. Ciya Qamişlo Nasir Mihemed bi navê din ew jî yekî adarê li Kobanî şehîd bû. Mazlûm Emin bi navê din Adil Emin, Bals Kobanî bi navê din Mihemed Mamo ew jî 20 çile li Dêrê Zorê şehîd bûn. Daxuyaniya Balkêş yani beyanata dawî ya Mazlûm Abdî di derbarê serbestiya dîlan de ya hûzanin beriya niha not kes serbest hatin berdan lê millet pir tatmîn nebû yani bes nedît wisa nabe. Ev hinekî ciddiyet yani sîx ser ciddiyeta meselê. Millet li bendê bû ku hemî werin berdan. Yani çima nayîne berdan. 1007 însanên me di destê çeteyan dane. Ha çeteyên girêdayî Tirkiye ne, ha çeteyên Şamê ne. Ev însanên me divê serbest werin berdan. Ha sivîl, ha şervan. Lê heta niha jî meselê dirêj dikin. Mazlûm Abdî di merasimê de Aqifî beyan kir ku ew soz didin tekoşînê bigînin lûtkeyê. Armancên şehîdan çi be ew ê xwe bigînî. Mazlûm Abdî got wan tekoşîneke bê hempa kiriye heta niha em soz didin malbatê wan şehîdên xwe. Em ê hemû şehîdê xwe bînin li goristanan bispêrin axa pîroz. Çima dibêje em ê şehîdê xwe bînin ji ber ku hê xwe negîhandine qismekî cenazeyan. Ev jî meselê ye. Meselekî manevî ye.
Fermandarê Qesedê di derbarê girtiyan de jî agahiyê nû dan, divê em niha ji bo girtiyan tê dikoşin. Di rojên pêşme de 300 kesên din nav û belgeyê wan gihîştine berdestê me, ew ê werin berdan, em ê wan bişînince malbatê wan. Mazlûm Abdî balkişan ser wê yekê parastina destskeftiyan. Yani destkeftî qesta wî Rojavayê Kurdistanê, pergala heyî, perwerdeyiya Kurdiyê dibistan û zanîngehên Kurdiyê her tişt. Yani parastina destkeftiyên 14 salên dawî. Merû çawa wana biparêze. Meselekî pir mühîm e. Ana qismekî mezin ê destskeftiyan ji dest çûne. Dibe wana bi rêyên qanûnî merû bikaribe ji nû ve bi dest bixe. Dibe Mazlûm Abdî em soz didin milletê xwe, em ê heta dawiyê mîratêya şoreşê biparêzin. Ji bo ku zarokê me bi zimanê xwe biaxivin, ji bo ku zarokê me fêrî zimanê dayîkê bibin, bi nasnameya xwe ya Kurdî tev bigerin, em ê tim di nava xebatan de bin. Ji bo garantîkirina mafê Kurdan di destûra Sûriyê de em ê tekoşîneke bê hempa bikin, em ê xebat û tekoşînek ku me daye dest pê kirin, em ê heta dawî bibin. Niha vê derê de hevan pirs ev e. Ya tiştek ku mirovan değişîne. Çima em dixebitin tê dikoşin ji bo ku mafê me di destûra bingehîn a xelkê de were garantî kirin. Veya zorê me jî diçe, zorê temamê milletê me jî diçe. Ew xebat û tekoşîna ku em didin ji bo misogerkirin, garantîkirina mafê me di destûra bingehîn a xelkê de. Ha a Sûriyê dibe, ha a Îranê dibe, ha Tirkiye. Dişûna vê xebatê de eger em bixebitin tê bikoşin ji bo ku destûra xwe ya bingehîn a arzî, a xweser, a Kurda ava bikin û mafê xwe di wê destûra bingehîn de bicî bikin, ez dibêjim qey em zêdetir û zûtir digihîjin hedefa xwe. Yani ez tirsim xebata me vala biçe. Ez tirsim em negihîjin hedefa xwe. Wexta ku em didin vala diçe. Heyf e, ji bo wê heyf e. Destûra xelkê, destûra xelkê ye. Sûriye, Sûriye ne welatê me ye, welatê Ereban e. Ê me em li Kurdistanê ne, herema Kulêya Rojavayê Kurdistanê ye, em li Bakurê Kurdistanê ne, ew der ne Tirkiye ye, ne Tirkiye ye. Yani Tirkiye welatê Tirkan e, Kurdistan welatê Kurdan e, destûra bingehîn a Kurdan lazim e, şert e. Em nikarin barê xwe, pirsgirêkê xwe bixin ser xelkê. Em nikarin ji xelkê rîca bikin, daxwaz bikin ku were me birêve bibe. Veya neheqiye li xelkê. Em divê xwe bi xwe birêve bibin, li Rojava jî li her derê jî. Yani em nikarin, baş e, em nikarin xwe bikin problem, em nikarin xwe bikin bar dayînê ser pişta xelkê û bila Tirk me, çima Tirk me birêve bibin? Ew jî gune ne, ew jî însan in, bila xwe birêve bibin, em xwe rêve bibin. Yani veya hevkarî ye, medeniyet e hevandan. Yani em ji dosê xwe Tirka re dibêjin dev ji me berdin hûn gune ne, biçin malê xwe. Çi mesela îşê wan heye, Kütahya, Ordu, Ayfone, Afyone, zarokê wan tên Bakurê Kurdistanê perperîşan dibin, wan dera digerin. û carna mecbûr dimînin êrişê zarokê me bikin, carna mecbûr dimînin êrişê jinê me bikin, tacîz û tecavûz û dizî û gendelî. Mesela îcab nake wan tiştana. Baştir e em van ewladê Tirka bişînin malê wan, Bakurê Kurdistanê em xwe bi xwe rêve bibin ji ber vê yekê kel û emega ku yani bi gotina Mazlûm Abdî ez ketim rê. Dibe em ê tê bikoşin ji bo mafê xwe di destûra bingehîn a Sûriyê de garantî bikin. Wexta ku em didin vê mücadelê, em bidin mücadeleya avakirina destûrekê nû ya bingehîn ya Aydê Kurdan. Em ji wê derê derketin rê. Hevanla telefona me ya ji Kobanê amade ye, ez hema nûçiya din a du dorê de pêşkêş bikim hevanla. Nûçiya din ew jî heyetekî Bakurê Kurdistanê hatiye, ez pêşî dîmen danîm ser ekranê bi vî şeklî. Ez hatim Cemal. Niha şandeyekê ji Bakurê Kurdistanê ji bo merasima Salih Müslim, ji bo merasima cenazeyê Salih Müslim li Kobanê ye. Şandeyekê siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê. Ew e. Şande
لنافچه کانیا خزالان یا رحای باکوری کردستانه دریه سینورا در باسی گریسپی بو موساپی حسیانه سیاستمدارên Kurd li vê derê jî aliyê şandeyeke rayedarên Rojavayê Kurdistanê ve hatin pêşwazî kirin ber bi Kobaniyê veketin rê ez bawer dikim rêya em çar bikaranîne ew ji beriya çend rojan vebû di nava şandê de kî heye navê wan jara bêjin hevserokên giştî yên DBP Çiğdem Kılıçkınuçar heye Keskin Bayındır heye Tülay Hatimoğlu xwe hevseroka partiyê tevê Tuncer Bakırhan ew her du jî hene Gülcan Kaçmaz Sağ Yiğit heye, Mehmet Kamaç, Meral Danış Beştaş heye, Vekî din Ebru Günay heye, Sabahat Tuncel, Leyla Zana, Çetin Arkaş, Seroka Vekîla Koma Dem Partiye, Gülistan Kılıçkoçî jî nava şandê dane. Niha Salih Mesûm Zana nexweşê Gurçikan bû li nexweşxaneyekê Hewlêrî jiyana xwe ji dest dabû. Anha cenaze derbasî Kobanê diye em telefona xwe nedin seknandin sema hevalê me Ehmed avadê ye. Selam mamoste merhaba. Hevalê Ehmed amadê silav. Erê anha rewş çi ye tu çûyî ciyê merasimê tu ciyê ew ciyê ku heyeta ji Bakurê Kurdistanê hat û ciyê ku Mazlûm Abdî li wê derê bû ez zanim tu çûyî cem Mazlûm Abdî te hin fotoğraf jî kişandin ka te îro qet çi dît çi nedît hene agahiyên ji Kobanî ji me re ragihînî keremke. بله مامۆستا دەم باش سڵاو و ڕێز سڵاو و حورمەت ji bo te û tevahî kesên ku li me guhdar dikin li me temaşe dikin bi rastî weşana te em destpêkî bêjin weşanek a xêrê ye dengê gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê tê bihîstin tê guhdarkirin em pê keyfxweşin pê serbilindin rastî jî em dema qala bajarê Kobanê dikin kelha berxwedanê kelha egîdan bajarê Kobanê îro hem xemgîn bû hem jî bi buhareke nû re bi buhara Kurdan re êdî bi du aliyan em dikarin wisa binirxînin êdî em wisa bêjin buhareke bi rastî jî a xêrê be bi hem wendahiyeke wisa giranbuha Rêzdar Salih Mazlûm û li aliyê din jî 10 şervanên ku di van şerên herî dawî yên ku li seranserê Rojavayê Kurdistanê qewmî de şehîd ketibûn îro merasîma 10 rêhevalan 10 şehîdan hatin oxirkirin hat çêkirin jî nîvro merasîma li hengê şoreşê li hengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê Rêzdar Salih Mazlûm yek ji damizrênerên partiya PYD bû 2003 sibera merasîma wê tê çêkirin îro fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk qesede Rêzdar Mazlûm Abdî û bi dehan rêveberên din ên Rojavayê Kurdistanê mêhvanên ku ji Bakurê Kurdistanê yên ku ji partiya me ya Bakur HDP Dem Partî serdana Rojavayê Kurdistanê kirin destpêkê li Cizîrê hatin pêşwazî kirin û piştre jî derbazî bajarê Kobanê bûne îşkev giştî rêveberên Rojavayê Kurdistanê û yên Bakurê Kurdistanê em dikarin bêjin li bajarê Kobaniyê ne beşdarê merasîma oxirkirina Rêzdar Salih Mazlûm sibede dibine di rewşa heyî de em dikarin vê yekê bêjin eger cuda pirs hebin Nana keremkê hema tu çavderî xwe bibêje paşê em basê Kobanê dikin çend pirsê me hene elbet. بله راسته یعنی ما گوت یعنی اف اگر کو ام لوی یکی تماشا دکینا براستی جی چاوی گشتی گله کرد لهر چهار پارچه کردستانی و به طیبت روشاوی کردستانی و دیاسپورا در وی ولات
چاف لکوبانه، چاف لروشاوای کردستانه، چاف لبرخوادانیا کوبانه. احمد حتی بریه چند روزان جی دورپیچ سر کوبانه بود تکیلیا مجی چنه بود نه بذبون اره ام چار ره او ره کو قمیش لو کوبانی به هوا گرید ده ایدی چون هاتن چی بیاد قاسم تو هنک بس بکی آنها روشا لکوبانی چوای نان آو خوارن بدویا انسانان حقیقتا هاتیه جی یا هیجی که ماسی هنه نهاش بویوی که امتکارم سابیجن امداماد بیجن چاوی گشتی جهان لسر کوبانه یا ایدی کوبانه ده چه روشه ده یا پیوسته دست بکی وی که نزدیک و ببینم فهم بکنم کوبانی حتی بریاد دم اکیجی ده دور پیچه که پر گرانده بو تاوی حتی نهاج او دور پیچ بردوامه قالا وی اکی تیکرین که ریا ام چار ام فور جرد بیجن ریا که جالی تل تمر دست بیده که حتی تی آلی عینی ایسا و دور را در بازی پراق قرقوزاق ده و در بازی آلی من بچ ایدی حلبی ده ام فورا که ام قالا وی دیکن تنی دا آلی علاقت عسکری ده و بویا کسی مدنی کسی سیویل نکارم ویریه بکار بینن حتی نهاجی جخوا حتی نهاجی کسی مدنی این کل کوبانه نه کسی سیویل نکارم بر با آلی جزیره و بچن جبوی وان کسان دورپیچ ران نبویه طبی کنم بیجن حتی آلی خطا چربی روشلات باجار کوبانه و باشور کوبانه روشاوای باجار کوبانه کی ری کنترل که یعنی چتین شامینه چتین دولت ترکینه دست ری گرتنه یعنی بندین کنترل هنه کی ناهله کو سیویل بچن ورن نها خطا امفور دست بکی خطا که استراتژیک که بداگر کردن سر ایکانی و گریس پیره چتین بسر دولت ترکیه همشاد و حمزات حتی ریا امفور کتب و کنترل وانه پشتی که چتین بسر حکمت دمکی آشامه برودان هری داوی کارین ام بیجن خطا رقا و گریس پی و سر ایکانی بکن یک ایلی لور تبلیه بن جهر دو آلیان هنه هم کارم بیجن اما در روش هیده از به تمام بکن حتی آلی چلبی ام بیجن آسایش هندری آلی ریوبریا خواسر و حکمت دمکی آشامه نقطه هم بشنه هم لروشلات باجار کوبانه هم لباشور هم جیل روشاوای باجار کوبانه نها ناوا کوبانی در روش چیه پروردهی تمامی سکینیه یا به قسمی هنک مکتب و بونه و نبونه براستی قادا جواکی باجار کوبانه هم وسط کارم بیجن حتی نها تمامی سازیان ریوبری خواسر لوی هرمی دست به ثبات خواه نکرنه جوخا پرورده روژا که اف آلوزی و سام بیجن دست بگیرین حتی روژا مaya ایروژی پرورده راوستیه بیدوین انسان هم مثلا خارن و خارنش کدریتی چوا تمین دبه بله اف پرسا کی پر گرینگه پر دبا روژا نها دراوش هایده کلو پلین خوارنه و خوارنه اروش مدنی نه انسانی نه درمانن تدید حتی برای دمه که دورپیچ پر گران بو نه هنه کی سست کرنه هم کارم بیجو وسا کسکایی دی کسکایی دی پیوستی جیانی نه وانه درباز دبن چه به قاچاق درباز دبن چه به درباز دبن یعنی نه دراوشه که وسا هم بیجن آب بریده یا روش هنه کیش بری سستر کرنه هم کارم بیجن وسا هنه کی دن سستر کرنه ملت چواد خبته ملت چوای داره خواهد که ملت پرش کدریتینه باهابون هیه تونه yani hecmara insan emeği khas emped hasim khasi 500,000 insan he herhalde bediri. بله راستن ها 500,000 insan که کو نخبته پر قزش نه که اگر آبوری چرق آبوری نزوره اب انسان ما چوای داره خود کن بله راسته یعنی ازانی چوایا نه قسمک ام بیجن بازار هایی ده دست تجارانده یا تجارت ما سکنه و کار ببن و بازار چی ببن
وقسمك مازن جي ام بيجن قال لي هرمي لسر فوني ريبريا خواسر ايدي ما وقتاندن تالي دمها دوام كنا حتى نهاجي او فون تيداي وقسمك ملات جي ام بيجن كار كارن دو شغلنا و قسمك جي ام كارن بيجن جهر مالبطا كي هنا قدر كاتنا دربا وصايدي هركس مالبطا خوا لقوري ما هي اري كارياوي جبوی ایده تنی کاره به وصال بر دبارا خوابه که Yani çarpıya dızbır vega ve insan tamam muhtacın ne de asti ki pır harabda em bende ne kudemin peşmede evravuş baştır bebe ravuşa abori le dibistan mühime ama kengi ve mamuset kengi deli sınıf yapavetkin ev meseleye katliya hattın راستی این روش بره گردای پرورده قضا پرورده نقاش یک بلاف بو گفت جاریه قضا پرورده داخلیانی یک حاتیه بلاف کردن کل سرانسر حریم افراد یعنی جن کوبانه و دوروبره وی بلا ماموستا درستان پاکش بکن و بلا آمده کاری خواه بکن و نزدیکترین دم دی وی هفتیه ده و هفتیه پیش مده ده و پرورده دست بکن به حتی آنها باقی که فرمی اف یک پیک نهاتیه Pırsamına darbe در حق شیخleri de ya دوه منوچek peşkeş kırıl ve dere şeşkhani şevtanı bu çeteyan qasede ultimatum da bulan mühlet de bulan hatta saat 11'da vekşiyan anha ravşçavaya çete hanek sakin bul ve dere gelo نه براستی پشتی که ام بیشن او پیمان هری داوی دناور ام بیشن قصده و حکمت دمکی آشنامه دهاتی مورکرن و ایدی نقطه هفدشوارن دانین حتی شیخ لرد کور روش آوای باجار کوبانه لوی داره چند بندین هفدش ین ام بیشن آسایش یه جهر دو آلیان هاتبون دانین گلی شیخ لرج پیکاتین عرب جبر کو ناراضی بون تمی وسام بیجن این کو تعلیمات خارج دولت ترکیه دیگرن چتین حمشات و حمزاتانن بخواستن لوی خطیب راستی تبلیغ هوی چی بکن به طیبت خطا ام بیجن شیخلر را جورین تدی شیخلر به دو بشانه جیرین و جورین خطا جورین بخواستن وسط پرووکاسیون چی بکن تبلیغ هوی چی بکن ریل بر آلوزیه وکن حتی چند جارن ایرش کرن ایک هم بیشن وان گندواران گندین خانه یعنی لسر عرض خانه مال خانه ملک خانه هاتن او تهدید کردن و مال وانجی شوت آندن و تشتی وانجی دزینه جاردن هم بیشن تیمسال ایده هیکل کلوی داره آلاین قصده هم بیشن آنی خورده وصام بیشن پیلی کردن بیرزیل هم برای نرخین گلی کرد نرخین قصده نرخین ریبریا خسر کردن براستی جدید قصده نما تحمل کرد تری دو فرمانداری قصده یا حریم کوبانی داخلیانی داد و اگر افرابش بردوام بکن بلا آسایش خواب ده هیله که ام مداخله بکنه که قصده حتی دم جیجبوی وان حاطب و وقتاندن ایدی حکمت دم که آشامه چخواز خودی لوی اوی درد کده شوی اکی نظالم اما درایش هایی درایش شیخلر دراستی رایش که آلوزه تبلیغه جبر کو کسی وی کاری دیگه به طیبت جعالی خطا جرابلوسیه ده حاطنه پرورده کردن بو شیخلر جبر کو تنی پرووکاسیون چی بکن تبلیغیان چی بکن آلوزیه لحریم شیخلر گرتر بکن و گلی کرد و گلی پیکاتین عرب لحبدو سور بکن هولا شرکن آخوایی بدن Malatya'ya ve gelek spas sıkılmış bu tebliğunate eğer PDV he 5 ve mehfa biginente agahiyen daviş kobani Malatya'ya var gelek spas. Tam bağış bulabiliriz. Hevanno naha ravşçiye ejvara teşekkür ederim. Naha lızanıngeha İstanbul'e itu kluba Kurdiya vabiye işte ki başa le gef le xandekarate xwaran. Yani xandekarên Kurd têne tehdît kirin. Çima? Ez hema vîya bînim ser ekranê. Çünkü cîranên me, hevalên me, dostên me Türk aciz dibin. Ji Kurdî acizim. Tirsa cîranên me heye ku wextê ku em
kulübün Kurdî ve bikin, komite, ekibin Kurdî em hinek çê bikin, nava xwe de wextê ku em bibin yek, tirsa cîranê me heye ku Kurdistanekî mezin ava bibe. Ji ber vê yekî yekbûna Kurdan, perwerdeyiya bi Kurdî, kulübên Kurdî, çi derheqê Kurdî de tiştekî hebe, ew ji bo xwe weke tehdît dibînin. Çünkü ditirsin, ev cîranê me pir tirsonekin. Kêfa wan pir ji Kurdaran heye ji ber ku Kurdan pir serî rakiriye, serhildan pêkaniye. Kurdan dawa azadiyê kiriye, ji ber vê yekî kêfa cîranê me pir ji me re nayê. Êdî bi şiklekî divê em xwe bidin efûkirin wan cîranê me hevan de. Êdî hûn çawa dikin nizanim. Yani cîranê me ji me acizin. Mesela, ev ütü mütü, em çawa dikarin xwe bi van cîranê me tir bide efûkire nizanim. Yani çi karê we heye hûn diçin kulüba Kurdî ve dikin. Li zanîngeha teknîkî ya Stenbolê ütü dibin banê kulübên çand û hunerê de, yani ew banê kulübên çand û hunerê ê xelkê tevahî heye. Ji wan re dengê xwe nakin, îngilîzî heye, îspanyolî heye, zimanê Çînî, Japonî heye, kîjan ziman bixwazin heye. Ama Kurdî divê tune be. İja kulüba ziman û çanda Kurdî ya ütü jî divê çarçovê de dest bi xebatê xwe kiriye. Piştî ku kulübê li ser maddeya civakî, li ser medyaya civakî ew avabûna xwe beyan kir, ji aliyê hinek derdoran ve hat hedefgirtin. Bi ragihandina avabûna kulübê re li zanîngehê nîqaşan dest pê kir, hate zanîn ku kulübê bi erêkirina rektoriya ütüye avabûna xwe ragihandiye. Rektoriya üniversiteyê jî êrî kiriye. Yani problem tune ye. Lê di nava cîranê me de hin ê ku devê wan şewitiye ji Kurda hene, ê ku ji Kurda darbe xwariyê hene, ê ku ditirsin hene. Merû çawa bike ya? Merûv cîranê xwe bişîne cem psîkolog ji bo ji tirsa xwe bifilitin, yan jî merûv bişîne perwerdeyiyê, yan jî merûv bişîne perwerdeyiya kedîkirinê ji bo ku fêr bibin ku heqê Tirka çi qas heye, ê Kurda jî ya qas heye. Êdî ew hûn jî dikare fikrê xwe beyan bikin. Em van cîranê xwe Tirk ê tirsin, em çawa bikaribin kedî bikin hevan na? Ji ber ku wextê ditirsin dibin êrişkar, êrişê me dikin. Tirsa wan zêde ya rastî pir nexemame, wextê dibin êrişkar problem e. Niha rektoriya vê zanîngehê qebûl kiriye. Li Tirkiye li gelek zanîngehên din kulübên bi vî rengî hene. Dibin banê zanîngehan de. Li zanîngehên wekî ODTÜ, Boğaziçi, Bilgi, Koçê, kom û kulübên ku hatin avakirin hene, baweyekî çalak dixebitin. Di nava zanîngeha ÜTÜ de kulübên bi navê Ziman û Çanda Spanî heye, Ziman û Çanda İtalî heye, Ziman û Çanda zimanên din heye, baweyekî çalak hemî ji xwe re kar dikin. Ji bo wan problem tune ye, piştî parvekirina avabûna vê kulüba Kurdî li koma ew ê cî yurda xwendekar, cî ku yurt zarok lê radikevin, xwendekar lê radikevin, di navbera xwendekaran de alozî derket. Cîranên me ê hêrs bûne êrişê zarokê me ê Kurd kirin. Bi ragihandina kulübê re hinek kulübên li ÜTÜyê yên wekî kulüba ev ê Tirkan e. Aciziya xwe beyan kirine. Hevan no. Welhasil meselekî pir ciddî ye, ji bo min pir ciddî ye. Çünkü heqê me tune em cîranê xwe aciz bikin. Carekî dijî kulüb milûba ve nekin. Çi şêwe heye bi kulüba? Ya vegerin welatê xwe ya, vegerin Bakurê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê hûn li gundê xwe pergalekî ava bikin, kesî dî qarişê we nabe li gundê we. Cîranê me jî aciz nabin. Serokê Amerîkayê Donald Trump di peyamekê xwe ya nû de ragihand ku İran di şer de bi temamî têk çûye niha hewl dide bigihêje peymanekê. Donald Trump teqez kir ku ew bi vê peymanê razî nabe. İran her çend bang li wan bike ku ew bike jî ew ê razî nebin. Niha gotinên beyanatên Donald Trump hevûdû nabirin. Heta niha tiştê ku se negotibû. Îro tiştê ku se dibêje sibê dikare biguherîne. Niha ev peyama dawî ya Trump a beriya vê peyamê daxuyaniyekê dirêj li ser girava Xarkê bû. Ew der jî hate bombekirin. Serokê Amerîkaya ragihand ku di vî şerê de hemû armancên eskerî yên girava Xarkê ku navenda herî giring ya stratejîk ya Îranê ye
bi temamî hatiye wêrankirin rûxandin. Donald Trump dibêje çekên me yên herî bihêz û pêşketîne ku cîhanê heta niha ew nedîtine û nas nekirine. Yani heta niha dibe çi destê me da hêza herî mezin a aliyê çekdarî da dibe me bi kar aniye. Silahên wisa hene kesî ne emrê xwe de dîtiye ne xewa xwe de dîtiye. Gendav û herêmê şevekî pir dijwar derbas kir. Heqetin Amerîkayê çawa ku soz dabû însana êriş kir. Carekê din bi dronan êrişî hewlêr jî hate kirin. Ew dron ji aliyê pergalên parastinê ve hatin têkbirin. Hejmara mûşek û dronên ku avêtine ser Herêma Kurdistanê ana hejmaran sesî derbas bûye. Hevan baregehan navendî ya Xetamül Enbiya ya Îranê bersiva gefê Serokê Amerîkayê da. Baregehê da zanîn ku eger êrişê jêrxana enerjiyê, binesaziyê enerjiyê ya welatê wan bêkirin, ew ê hemû wan qadên petrolê yên li herêmê têk bibin û para Amerîkayê wê tabii para Amerîkayê tide heye. Tehranê navê nêzîkî 30 şîrketên zexm ên teknolojî Amerîkayê wekî armancên leşkerî ragihand. İran, Amerika hevan her çend iddia bike ku İranê hêza xwe a êrişkirinê sedî nodwenda kiriye jî lê ev nerast e. İran hê jî dikare êriş bike. Ji xwe nîşan jî dide. Niha ev bendava Hormuzê İran dibe me girtiye. Hêza me heye. Em dikarin bigirin jî. Kengê bixwaze vedike, kengê bixwaze digire. Lê Donald Trump diyar kir ku gelek welatan bi hevkariya Amerîkayê ji bo vêkirin û parastina têngava Hormuzê keştiyên şer dişînin herêmê. Trump destîşan kir ku wan temamiya hêza serbazî ya Îranê têk biriye lê hişyarî da Tehranê dibe hê jî dikare pirsgirêkan çêbike İran. Aniha Donald Trump hewl dide hin welatên nû bikişîne keleka xwe keştiyê wan bîne wê tengavê ra derbas bike û li wê derê wan weke bekçî bikar bîne. Baş e, hevan saet ez hinek li peyamê we binêrim. Saet di 21 de ez ê ji we re bername çê bikim. Belkî ez ê hevalekî bigirim weke mîvan, weke çavderê siyasî şîroveger em bikarim hinek meselê şîrove bikim. Gelek spas dikim ji bo hebûna we. Hevalê nebûne abone eger bibin abone, hevalê ku nebûne endam bixwazin bibin endam dikarin. Kêfxweş dibim. Eger nebe em dikarin xatir ji we bixwazin. Bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş, silav hevan.